Peyv Silêmanî dil e. Dil e û mirov bê dil najî. Xelkeke rewşenbîr e û jêhatî ye û mêhvanperwer e û. Silav bo şarê Helmend, şarê gul, şarê edebiyat û hunerê û. Silêmanî bi xwe demê tu diçî Silêmaniyê dilê mirovî vedikiten yanî. Dijmin ba qurbanê bim Silêmaniyê. 14 11 roja binyatnan avakirina bajêrê Silêmaniyê. Te çi heye bo xelkê Silêmaniyê? Xelkê Silêmaniyê xelkekê rewşenbîr bi navdar in. Silêmanî bi xwe demê tu diçî Silêmaniyê dilê mirovî vedikiten yanî bajêrekê wek jîngeha wê jîngeheka xweş e. Ji lawanê xelkê ve xelkekê rewşenbîr e. Şarê Helmet û Qurbanêdan, şarê rewşenbîr û nivîser û hema em çi bêjin bo Silêmaniyê kêm e. Înşela roj bi rojê avedanî be, serkeftî bin xelkê Silêmaniyê çavê me ne. Silav bo şarê Helmend, şarê gul, şarê edebiyat û hunerê û wergêranê. Xelkê Silêmaniyê dîtina min de dîtinek min a ser heye xelkekê rewşenbîr e û jêhatî ye û mêhvanperwer e û hej heval û kesûkarên xwe dikin û hej dost û mehbûbên xwe yên dîr jî dikin ku me çendîn heval û kesûkarê li wara heyîn ka em çawa hejê dikin ew jî wesa hej me dikin. Çi peyvek yan axaftinek a xelkê Silêmaniyê serinca te rakêşaye? Xwe devoka Silêmanî devokeka gelek nazik û şirîn e. Gelek peyvê wan a peyvê dixweşê te heyîn. Walla bes heq e. Wextê dibêjim bes heq e gelek ez wê axiftinê yanî hejê dikim. Heta min pirsyar kir derket yanî hej ku bêjit ez xulam tiştekî wesa. Ew xwe lehca wan jî xweş e. Mirov sehet kitê mesela vê gavê Soranî li Erbîlê jî hey, li Silêmanî jî hey. Li Soraniya Silêmaniyê ez hosa dibînim pitir ekademî ye, pitir nermtir e, xweştir e. Be qurbanet bim, bo min gelek xweş e. Hevalên nêzîk gelek caran em vê axiftinê di navbera yek û du de dikîn. Du mahik car te seredana bajêrê Silêmaniyê kirî kengî bî? Pêşî salekê me seredana Silêmaniyê kir, bû mayê sê çar roja li wêrê mayn. Me seredana gelek cihê wê dikir, wek ku me amaje pê kirî yanî gerekê wana, cihê wana, cihê çînwarî gelek xweş e û dilveker in. Xwe di salê heştiya min te seredana Silêmaniyê kirî û Silêmaniyê ya mezin bî ya gewre bî zor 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 gewre. Berî du sala bî ez çûm Silêmaniyê rastî bawer bike wextê ez diçim Silêmaniyê gele bêhna min fireh dibit. Ez hest dikim rast e Kurdistan hemî şar û bajêrê wê xweş in lê wextê ez diçime Silêmaniyê ez hest dikim ku ez li cihekî hemî kurdayetî ye hemî yanî roşenbîrî ye hemî yanî xweşiyekî mirov neşê Silêmaniyê wesif kir hindî hind xweş e û xelkê wê gelek camêr e xelkê wê gelek mêhvandost e mêhvanperwer e mirov keyf xweş dibit li Silêmaniyê rastî. Du mahîk car pîşangeha pertoka bî li bo şarê rewşenbîrî em çûyîn Silêmaniyê û bi rastî jî li dev min her cihê rewşenbîriyetê ye Silêmanî û maka rewşenbîriya Başûrê Kurdistanê ye. Pertûxana em çûyîne ku hatî vekirin li vê heyva deh da bî, li yazdehî heyva deh heta sêzdehî heyva deh ez li wêrê bîm. Navê çi gerekê di Silêmaniyê li bîra te maye? Silêmanî gelek, ez bawer im nêzîkî 200 gerekayê tên. Evê di bîra min mayîn Gwêje ye, Ezmer e, Toyî Melik e, Serçinar e, Raperîn e, Sabonkeran e û gelek gerekê diyê tên. Evê di bîra min eve ne. Xwedê yê ji bîra min çûyîn. Wêje ye û bextiyar e. Xwedê ez ya dîn zanim. Gereka Kurdsat li dev min mehbûb e ji ber ku hindek hevalên min yên zêde mehbûb li wêrê ne. Eger ez bijim te bi êk peyvê wesfa Silêmaniyê bike, di çi peyv bit? Silêmanî şarê şaran e, paytextê rewşenbîrî ye, paytextê helmet û qurbanî ye. Dibêjime şarê qurbaniyê û avedanê û pêkve jiyanê. Dilê min, ruha min şarê hunerê. Silêmanî dilê min e. Peyv Silêmanî dil e. Dil e û mirov bê dil najît. Kurdistaneka bê Silêmanî ez nabînim Kurdistan. Heger li her çar parça be. Kurdistaneka bê Silêmanî ne Kurdistan e. Her sax bin ser çava spas bo.